Rojnamevan û çalakvan Berêz Mihemed Ebdû ji taxa Şêx Meqsûda Helebê li gel me ye. Mihemed roj baş. Rewşa Eşrefî û Şêx Meqsûd di niha de çawa ye piştî van şerên çend rojên derbasbûyî? Belê, destpêkê roj baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rûdawê. Yanê rewşê her du taxên Kurdan Helebê hinekî alozî heye yanê ev roja siyemîn e tişt neketî taxê. Em li ser xwarin, vexwarin, derman, şîrê zaroka, sotemenî û wekî dîtir yanê. Roja destpêkê yanê bê îşar, bê ku xeberê bidin kesî hemû rêyên tên Şêmexsûd û Eşrefiyê hatin qutkirin. Ev mesela Şagirtên zanîngehê yê ku li wê milî mane heya niha nikarin vegerin malên xwe li wê milî mane. Pir kes hene karkir in li wê milî kar dikin nikarin vegerin taxê û tax jî yanê niha kehrebe hikûmetê ev bû çar roj li ser qut av li ser av heye. Li ema înternet qut e, kehreba qut e, sotemenî qut e, derman qut e. Hemû rê û rêbazên cîhanê qut e. Ev roja siyemî çaremîn e. Yanê wextê em guhdarî hin daxuyaniyên hikûmetê dikin, tu dibêje ev hikûmet xwe ewqas yanê pir însanî ye. Lê em li ser erdê tiştî wisa tune ye. Hemû dîmenên ku li Sahil û Swêda Me dîtine komkujî, cînosaydê derketî derheqê Dirzî û Elewiya dixwazin carekî din bi rengekî din li serê Kurda dubare bikin. Yani ev rastî ke dervayî peyvê cînosaydê mere nikare tu peyv din pêk bînê. Baş e kek Mihemed. Dorpêç cenabê te got heye xwarin vexwarin kehreb hemû tişt qutkirî ne hatin û çûn tam qutkirî ye. Tevî vê Teqe heye ya na? Çi heye? Şer, şer û teqe û guleberdan. Yani şer kengî dest pê kir? Wextê ev girêdayî hikûmetê Şamo, ev leşgerê girêdayî hikûmeta Şamê hemû rê qut kirin wek redfe'lekî Yanê şebî gel da ket qadan çû ji bo rêvekê ji bo ev dorpêçê bişkînê wana li hemberî gel çi bi kar anî hêsin û agir bi kar anîn eynî şaştiyên Partiya Be's yê desthilatdar dest pê kirin yanê li hemberî xwepêşandanên sivîla gule pêk anîn gaz avêtin wan. Çûn panzêr anîn. Li derdorî taxên Şêmexz û Eşrefiyê sîlehên kom kirine, sîlehên giran. Ez bawer dikim li ser cebheyê Îsraîl vê sîlehna kom nebûn. Ji ber wê hêzên ewlekariya hundirîn Esayîşê yanê xwest gel biparêze bersîvê vê êrîşê da û li ser wê esasê jî şer dest pê kir. Şer derdorî yanê şeş saetan berdewam kir heya saet çarê sibê piştre hinekî sekinî. Yanê em karin bêjin hin îştîbeketin mutaqata çêbûn. Û piştî ev hevpeymana li Şamê çêbû, yanê gerek rê vebana û şer carekî din dubare jî nebû. Ema mixabin yanê heger rêvebiriya vê welatî ku şer biskênînin yê bi navê Ehmed Şere û yê niha li Helebê heya niha re girtine û milet tehdîd dikin û pir yanê em însana nas dikin binçav. Baş e. Kek Mihemed, hîç agahî destê we de hene çend kes bûne qurbanî wî şerê şeş saetî? Yanê gorê agahiyên dest me de di xwepêşandanê de wekî dîtir jî mekanî 60 kes birîndar belge kira û du jî şehîd in. Yek sivîl e, yê din jî endamê Hêza Ewlekariya Hundirîn e. Wextê berkê xwe re dibe ew jî şehîd ket. Lê ema ev ne sabit e. Yani em karin bêjin yê zêdetir be. Ji ber hin Baş e. Ew li wê derê kes hatiye girtin? Hîç xortek hatiye? Aha. Yani niha yê me belge kirî derdorî du xort hatine girtin. Hin agahî din hene dibêjin malbet hatine girtin lê em me hîn belge nekirî. Xortê bi navê Îmed Horo ji gundê Gemrûkê hatî girtin û xortekî din jî navê wî jî hatî belgekirin ew jî hatî girtin. Çawa hatine girtin? Ev kê ji toxê derkevin, telefonên wan tên meyzekirin, teftîş dibin. Teftîş dibin, tiştekî remzekî kurdî tê de bibînin tên girtin. Yanê girtin li ser esasekî taîfî, unsurî, bê ku belgeyên hebin, bê ku ji ber kurd tê girtin. Yanê heger vê vê mumaresetna berdewam bibin, ez dibînim yanê em li hember şerekî li ser esasê taîfe û erq û tiştên filan. Ev çitur hikûmet e dibêje ez hemû temsîlcî hemû Sûriya me û bi vê rengî êrîşî Kurd û Elewî û Durzîya dike. Kek Mihemed, li dervey taxan ewên ku we behs kir hejmara wan çend e ewên çûne meselen xwendevan in, şagirdin yan karker in çûne dervey taxê û xwestine vegerin lê rê girtîne li ber wan. Do min jinek dît digiriya digot zarokê xwe bi tenê li malê ne, çûbû kar rê pê nayê dayîn vegere cem zarokê xwe niha ji tirsa behicîne. Li ser vê yekê agahiyên te çi hene vê rewşê? Belê. Yanê li Şêmexsûd û Eşrefiyê bi giştî hejmarê gel zêdetirî 460 hezar însan in. Ji ber wê jî karkir pir in yanê ez karim bêjim zêde bi sedan bi hezaran karê wan dervayî taxê ye. Ev niha li wir mane nikarin vegerin. Hindî men jî me belge kirine wek rojnamevan çawa ev endamên hikûmetê vedigerînin nehêlin derbas bin. Û dawiyê jî diçin ser ekranên xwe derewa dikin dibêjin îşte filan rê girtî filan ew kirî. Ew tişt ne rast e. Yanê ew naxwazin gel vegere. Ew dixwazin cînosayd kilekî wê jî dixwazin ge yanê tax vala bibe. Eger te rê girtin te hemû pêkhateyên cîhanê te qut kirin ekîd yanê koçberî ew armanca wan î sereke ye. Ev li milekî li milekî din jî yanê hin pir kes dipirse ecab dan û standin heye ma binê meclîsê her du taxan û hikûmetê heye. Ez karim bêjim heya niha civînekî fermî çênebû. Lê ema hin qenatên dan û standinê hene. Li dawiyê, li dawiyê behsa çi dikirin? Behsa wê erebê hatî girtin dikirin. Yani hêzên ewlekarên hundirîn nav şer de ereba wan girtin. Hemû alozî tokê çareser kirin li ser wê erebê wan dibe erebê me vegerin. Ji me re em ê pişt re bifikirin em rê vekin venekin. Yani di irfê eskerî de jî heger şervanekî yan em bên leşgerekî Sîlahê xwe winda kir. Yê biçe ji dijminê xwe sîlahê xwe bixwaze. Yew şerm e şerm e ji bo erebe. Gelek spas kek Mihemed te ev agahî dan ji taxa Şêx Meqsûd rojnamevan û çalakvan Mihemed Ebdo spas ku tu bûyî mêvanê me tevlî Nûrojê bûyî. Dem baş.